Kurdî kî we zanê biaxivê? Bi peyvê. Êdin Kurdî kes zanê bi peyvê. Kî evêdî? Evêdî. Bes yimkin ez ez û tu yek qenc zanim. Lê vanê din Kurdî dizane? Ez û ev qenc zanim. Êdî dir yanî çaxekî zanin û nikarin bi peyv. Hûn vana zanin vana hemû Êzidî ne Şengalê ne. Ne? Tamam. Bes hene kaç bîra kir. Evo vana malba aile van li kur in aile? Yani hinek gelek şekil Erbil deyne. Ev gelek zarok ji Erbil aile van ji Erbilê ne. Hinek Hewlêr deyne hinek Tamam. yani hacı baz. Hin jî vana jî li wêrê li jêrê hene. Li jêrê cêwîn hatin, cêwîn jê hatin. Ji van zarokna jî li wêrê hene hêşta. Evet hinek ma. Hindek mabûn. Evet teqrîben çend mabûn? Da valla girte deh bin. Çend? 10. Dayikê wan bavê wan jî li wêrê bûn. Ne ne var. Tenê zarok. Tamam ba. Mal baba me ji me rahat bû. He. Ca ca zaro kirne yani yani birne cihekê û jin û birne cihekê. Ha niha dê û bavê we ku ve çûne? Ca girte lan bavên me kuştin bes dakin me lan baz. Ha dayikên we baz dan û bavê we wana jî kuşt. Ev çend salî we çêbû hîn wêrin? 5 sal. Çend? 5 salên fêrî tiştekî nebûne. Ê we ku li wêrê jiyan dikirin? Ha? We çon li wêrê jiyan dikirin? Wê direm dernet. Kok dernediketin. Navê te çi ye? Mazin. Mazin tu ji kurê? Şingalê. Tu bêriya Şengalê kiriye? Tiştek bi Şingalê hatiye. Na tiştek nehatiye, Şengal naha baş e, hemû hêviya we ne. Tamam. Hemû benda we ne. Yek kêm e, gerek destek. Şêre şêr. Vana hêşta dilê wan bû Şingalê lê dide zanê. Ez zanim. Karim pişir mumkin? Ha pisar bike ya kerem. Yeah, this guy and this guy. From um, Tel Qasim? Kasıp, Talbana. Tel Benai. Tel Benai. Giri. Okay. Kodeh, God bless you. Kodeh bless you. Allah يبارك بك. Allah Mubarak bik. Yeshua name. Do they remember their home? تذكرون بيتكم وين كان؟ إيه zanim. First, I thank God that they are alive. جيت تسبيت كده سپاس بو خوده بو بانزارو كده And- اشتا جيان دامانا I thank the SDF that you set them free. gelek spas vaz bizim قوات سوریه دموکراتی gelek harikariya ma kir van kir da van jî derbas kir And I was on Sinjar Mountain for 3 years during the fighting. Berî sê sala ez şer çiyayê Şingalê bûm gel hevalên me zîdî bûm wextê şerê wên derê. So we saw the suffering of Yazidi. Me dît gelek azar û nexweşiyet wan Yezîdî ye. So we thank God they can go home. Gelek spas ji bo Xwedê ana van rizgar kirin ewan dê vegerin malê xwe. And God bless you and thank you again. Xwedê biparêzî spas bo ji bo.